Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Xwedê Azze ve Celle Kur'ana Azîmuşşan de dibe wesari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha semavatu vel ard uiddet lil muttaqin. Dibe ew cenneta go ferahiya wê bi qasî asîmana û bi qasî ferahiya dünyayê ya ew cennet ji kê re ya ew cennet ji însanê muttaqîn re ya. İnsanê gotirsa Xwedê qalbê wa de ya. Ew insanê ku daîma qalbê wa dibe Allah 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 Subhanallah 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 Elhamdülillah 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 ha ew insanê gotirsa Xwedê qalbê wa de ya Xwedê Azze ve Celle dibe ev cenneta wilo mezin ji wa insanê muttaqî re ya. Naxwe insanê Musulman çawa di dünyayê de dikeve yarışê çawa dibe bera ez di weraqê zêde qizinç bikim dikana xwe beriya hevalê xwe divekê piştî hevalê xwe digirê berî hevalê xwe çê înşaatê piştî hevalê xwe tê yanî zamanekî zêde dişixulê dibe de ez çar weraqê dünyayê ji xwe re qizinç bikim. İnsanê muttaqî jî insanê gotirsa Xwedê di qelbê wî de ya gereke ew jî ji bo efûkirina Rabbê xwe gereke çi bike têkeve yarışê. Çawa ji bo dünya xwe em dikevne yarışê de gereke em ji bo axireta xwe jî em bikevne yarışê de. Yani insanê Musulman gereke daîma di xêrê de yarışmış bê. Daîma efwa Rabbê xwe bixwaze, daîma destê xwe vekê, ya Rabbi ez poşmanim. Ya Rabbi xetayê gom kirina ez wa poşmanim, gereke daîma rehma Rabbê xwe bixwaze û daîma gavekê li pêş bê. Dibe wextê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gote sehabiya got ji bo cîhadê, ji bo İslamê malê xwe bênin ihtiyaciya Musulmana bi heye bi malê we heye dibe Hezretî Ebu Bekir malê xwe tev bir. Dibe Hezretî Umer nîvê malê xwe bir. Pêxemberê me gote Hezretî Ebu Bekir goya Eba Bekir gote çi anî û te çi hişt? Gola ya Resulallah min malê xwe tev anî û min Xwedê û Resulê Xwedê jî li malê hişt. Goya Umer ma te çi anî? Gola ya Resulallah min nîvî anî min nîvî jî li malê hişt. Ji dibe wextê Hezretî Umer derketiye gotiye wela ez dikim û nakim ez di xêrê de zora Hezretî Ebu Bekir nabim. İşte insanê Musulman çawa di dünya xwe de yarışê dike gereke ji bo axireta xwe jî yarışê bike da Xwedê Azze ve Celle wî bixê warisê wê cenneta ku ferahiya wê bi qasî asîmana û ser wê erdê ya. Vêca em bê insanê muttaqî, insanê ku tirsa Xwedê pê re heye. Ew insanê muttaqî kî ne? Em ê çawa wan nas kin? Xwedê Azze ve Celle özellikê wa di vir de ji me re dibêje. Dibe ellezîne yunfîqûne fî's-serrâi we'd-derrâi. Dibe insanê muttaqî ew in, ew ê ku malê xwe di tengayiyê de jî û di ferahiyê de jî di riya Xwedê de xerc dikin. Yani feqîr e jî ema nanek ji destê wî dertê wî nanî di riya Xwedê de didê feqîrekî, didê miskînekî, didê muhtacekî. Yani gereke insanê Musulman pêşî karibe malê xwe xerc ke. Xwedê Azze ve Celle wextê ku behsa Musulmana dike dibe welew kî hij malê xwe dike ama ji bo riza Xwedê dîsa wî malî çi dike? İnfaq dike. Demek ki İslam emrê me bi comerdiyê dike. İnsanê Musulman, insanê muttaqî ê ku tirsa Xwedê di qelbê wî de heye gereke pêşî dev ji tematiya xwe berdê, dev ji cimrîtiya xwe berdê. Yani wasfê muttaqîna ew insanê ku di tengayiyê de jî û di ferahiyê de jî di riya Xwedê de çi dike? İnfaq dike. Vel kazimînel geyza. Û ew însanê ku qehra xwe diqurpênê. Yanî ew însan acizî ke wilo zêde pê re çêbûye, ema dibe ê qarşê min birayê min misilman e, dibe cîranê min e, dibe ji min piçûçiktir e, çi dike wê qehra xwe diqurpênê û wî însanî çi dike yanî zererekê nadiyê de. Te dî însan got qeherê dixwaze ku saldirmişî qarşî terefkê, îşte însanê mutteqî çi dike qehra xwe diqurpênê. Wel afîne anin nas wextê ku însan jê uzur dîlemîş dikin û uzrê xwe dixwazin wa însana jî çi dike efû dike. Yanî evana wesfê çi ne? Wesfê mutteqîna ne. Ew însanê ku dibê em ji Xwedê ditirsin, gereke va ozellika di xwe de rûnênin. Wallahu yuhibbul muhsinîn û Xwedê Ezze we Celle hij însanê qenc dike. Ew însanê ku başîtiyê dike, merhemetê dike, şefqetê dike, dahinê dike, Xwedê Ezze we Celle hij wa însana dike. Dibe Cehferê Sadiq, ew jî torinekî Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem e, dibe rojekê xulamê wî şorbe anî û danî berê. Te dî carna mesela weke çayê, weke şorbê evana tev sulî yemek in, wextê ku carna tê mizinê destê kî ewk bû, şeht bû, tê mizinê bi ser hevalê xwe derijand, bi ser xwe derijand, dibe vî xulamî jî wextê ku Ew şorbe danî berê bi ser derijand, bi ser cilê wî derijand, dibê Cehferê Sadiq zehf aciz bû, wilo sinirlenmiş bû, dibê vî xulamî jê re halo got, go xwediyê min, go erê min xetakek kir, go lê belê ew însanê go qehra xwe diqurpênin, Xwedê wa teqdîr dike, dibê ew ji mutteqîna ya. Dibê wextê wilo jê re got, Ce'ferê Sadiq got temam gozê qehra xwe qurpênim. Yanî ez zererekê nadime te. Dûv re dewam kir got ew însanê mutteqî kî ne? Wanê ku însana efû dikin. Wextê tu min efû bikê ew jî elametê qenciya te ya. Ê got temam xebera te ye got min te efû kir. Ê got, Wallahu yuhibbul muhsinîn, got Xwedê Teala hij însanê got qenciyê dikin, got tu jî qenciyê bike, tu jî tê bêj mutteqîna ji xwe tu ji wa yî, dibê got heyra temam, got min te azad kir, here artiq tu jî hur î, xulamtiya min bes bike, artiq semyantiya mala xwe bike. Yanî meyzênin îşte ehlaqê pêxember. Ehlaqê mala pêxember çi bû? Quran bû. Wextê ku Quran ji wan re dihate xwendin, hemen ew Quran di xwe de çi dikirin? Tetbîq dikirin. Yanî xulamê wî di qarşê wî de xeta kir şorbe bi ser de rijand, ema wî mukafat olarak çi dayê wî azad kir. Çimkî hem wî qeherand, Ê wextê ku wî qeherand ev ayet wextê ku wî xulamî jê re got, hate bîra wî, got heyra ez ê qehra xwe yutmîş kim, ez zererê nadime te. Ê got min efû jî bike çimkî Xwedê gotiye ê ku xeta kirine we efû bikin, ez uzrê xwe dixwazim, wî efû jî kir, ê got Xwedê hiş qenca dike, ê got temam madem kî wilo ya, min te azad kir, wî azad dike û ew jî qawişmişî hurriyeta xwe dibe. Bêje gelê musulmana ne go yek li gora xwe musulmantîkê bike. Gereke musulmantiya yekî li gora Quranê bê. Însanê go ev ozellik tê de hebin Xwedê Ezze we Celle dibêje cenneteke dimê ferahiya wê bi qasî asîmana û bi qasî ser rûyê erdê ya. Pekî însan xeta dike an nake? Ê em tev beşer in, em tev xeta dikin. Ema Xwedê Ezze we Celle dibê ew însanê mutteqî, Wellezîne îzâ fe'elû fâhîşeten ew zelemû enfusehum zekerullâhe. Dibê ev însanê mutteqî wextê tiştekî xerab kirin, tiştkî nebaş kirin, ya zulmek kirin, ya xerabîkek kirin, dibê wî çaxî piştî ku wê xerabiyê dikin, di cih de Xwedê tê bîra wa. Xwedê tê bîra wa, di cih de dev ji wê fi'la xwe yî pîs diberdin. Dibê sehabîkek hebû, dibê daîma diçû camiyê dihat, dibê di riya wî de jî pîrekeke nebaş hebû. Dibê süreklî wî dawetî mala xwe dikir, dibê carekê dibê yenilmişî nefsa xwe bû, kir ku herê wê malê wextê ku berê xwe da wê derê, ev ayet hate ser zimanê wî ku wellezîne îza fealû fahîşeten ew zelemû enfusehum zekerullah ku wextê ku însan dikê ku têkevê xetakê de fi'lekê de ya fi'lek kir Xwedê tê bîra wa. Dibê ev sehabî jî hate bîra wî, dibê di cih de li wê derê qelbî wî dêmekî sekinî, dibê li wê derê wefat kir. Vêce însanê musulman gereke ti carî berê xwe nedê xerabiyê. Ama carekê wextê berî bikevê xerabiyê jî gereke Xwedê bênê bîra xwe û çi bikê festexferû lî zinûbîhîm gereke ji bo wa guneha efwê ji Rebbê xwe bixwazê. Bê ya Rebbî min tobeya heçî gunhê gom kirina xwezî min nekirana ez êdî nakim. Gereke teleba efwa gunehê xwe bikê. Xwedê Teala dengê me dike. Xwedê Teala daîma dibê ji min re dua bikin, dibê gizarzarê ji min re bikin, dibê ez ê cewaba we dim. Wextê însan dibê ya Rebbî, Xwedê Eze we Celle jî dibê ya ebdê min, dibê kerem ke tu çi dixwazê? Ji însanê musulman gereke daîma gunehê xwe erzî Rebbê xwe bike. Bê ya Rebbî min xeta kir, ya Rebbî min nebaşî kir, ya Rebbî min nebaşî kir, ya Rebbî tu gunehê min efû bike, tu ji min razî bibe, gereke tu xetayê xwe erzî Rebbê xwe bike û tu ji wa xeta poşman bibê. Ve men yexfiruzzunûbe illallah. Ê însan ji xeynî Xwedê pêştir karê xwe bavêje kê? Kî karê gunhêyekî efû bike? Ji Xwedê pêştir kesek nikarê gunhê ebda efû bike. Xwedê Ezze we Celle em şiyandine dinyayê ku em ebdîtiyê jê re bikin, ebdîtiya me jî yek jê zarzara me ya. Wextê me xeta kir, gerek em ji wa xetayê xwe vegerin. Çimkû Xwedê Ezze we Celle dibê. Welem yusirru ala ma fealu ve hum ya'lemun. Yanî însanê misilman wextê ku zanibê ku xeta kiriye di wê xeta xwe de israr nake. Însanê teqwalî, însanê ku tirsa Xwedê di qelbê wa de ye, wextê ku zanibin xeta kirine gereke pê li nefsa xwe bikin, ji wê xeta xwe vegerin û têkevine ser riya heqiyê da bibine ji wa însanê mutteqî, ji wa însanê ku rehma Xwedê, mexfîreta Xwedê qizinc kirine û Xwedê wa efû kiriye, îşte însanê ku ev ozellik tê de hebin, ulaîke cezauhum mexfîreten min rabbîhim, Ha Xwedê Ezze we Celle wê mukafat olaraq wa însana efû kê, Ve cennatun tecrî min tehtîhel enharu xalidîne fîha, wê waxê baxçe ne wilo, cennet ne wilo, got binê wa de av diherikin, çem diherikin û ew însan wê ebedîyen dûr de mênin, Ve nî'me ecrul amilîn, ê ka ji vê xweştir heya. Yanî tu herê ji xwe re îşekî bikê di vê dinyayê de mesela tu ji xwe re mektebekê dixwênê, tu sona wê de dikevê îmtîhanekê, dibê wela te doxtorî qizinc kir, dûv re tu dibê doxtor û tu meaşekî baş distênê, tu însana şîfa dikê, tedawî dikê, xelk dibê ya çiqa ev însanê ha jêhatiye, Xwedê dayê de mezê bûye doxtor, Bûye abûqat, bûye qeymeqam, bûye mela, bûye filan tişt, yanî wextê ku ew meqamê dinyayê bi jêhatibûna xwe, bi şuxlê xwe wextê qizinc dike, dinya tev wî teqdîr dike, dinya tev li dora wî kom dibe. Însanê misilman jî wextê ku zanê ku wê mirê, Û piştî vê mirinê jî heyateke dî heye, mîzan heye, terezî heye, hesabê Xwedê heye, cennet heye, cehennem heye. Ê madem kî bawerî vana aniye, çima di riya axretê de jî yarişmîş nabê? Ji bo vêna çima naşuxlê? Çima malê xwe înfaq nake? Çima ehlaqê Îslamê di xwe de narûnênê? Gelê misilmana, me jê sê temelê Îslamê hene. Yek jê îman e. Însan pêşî gereke bahweriya wî bi Xwedê, melaîketê Xwedê, kîtabê Xwedê, bi axretê, bi qederê gereke bahweriya wî bi vana hebê, îmanê bênê. Ya diduwa gereke piştî ku îman anî emelê salih bike, îbadetê xwe heta ku karibê, rojiya xwe, limêja xwe, heca xwe, zekata xwe, xêr û xêratê xwe gereke bike. Û piştî vêna jî îman û îbadet gereke wîna têxine ehlaqekî xweş. Wextê derkete nava însana, wextê bi însana re rabû rûnişt, wextê hevaltî kir, wextê îşek kir, wextê tîcaretek kir, gereke di vana de saxlem bê, ehlaqê wî xweş bê, daîma nekeve saldiriyê de, daîma bi însana re şer neke, qehra xwe zêde neke. Wextê ev ehlaq di misilmanekî de nerûnin, ew misilmantiya wî ti xêr û bereketê nadiyê te. Ka mêzênin însanekî ku sinirlî ye, însanekî ku dilê însana dihêlê, ka mêzênin kes dora wî heye li vê dinyayê. Hê li vê dinyayê dikeve ezab de. Çima? Çunku însan dibê ku em li balê rûnin, em ne amin in, heye vêga di heqê me de xeberekê bêjê, firçekê bavêjê me, bi me de bixeydê, dilê me bihêlê, berdê me. Ê wextê ku tu însanekî wilo tu tu xeyal bikê, tu naxwazê herê balê, ha ew însan jî sora çi dibe? Yalnızlaşmış dibe. Bi tenê dimênê, di nava xwe de aciz dibe, diqeherê, dipeqê, ama ji wî re jî çare namêne. Çimkî însana hingî qehra wî dîtiye, nefreta wî dîtiye, firçelema wî dîtiye, însan tu dibêje yaw herin, xem nake jî dibe na wila em naçin. Ew însan jî bi tenê ji vê heyatê diçe. Ji ji ber wilo însanê musulman gerek e pêşî ehlaqê xwe biedlêne. Ehlaqê îslamê di xwe de rûnêne. Gerek e sakîn bê, gerek e neqiricî bê, gerek e saldirmişî dera neke ha bîre, nebê wela ez mêr im û ez quwetlî me, çimku însanê ku karibê nefsa xwe ew mêr e. Ê ku karibê xwe ew mêr e. Ê ku karibê xelkê ew ne mêr e. Ji ji ber wilo însanê misilman gerek e ku bixwaze bibe ji wan mutteqîn e û bibe warisê wê cennetê, bere va ehlaqê ku vêga min got, bere di xwe de rûnênê, Xwedê Ezze we Celle va ehlaqa bixe nesîbê me, Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike, Xwedê Ezze we Celle hefza me ji agirê cehnemê bike, Xwedê Ezze we Celle me ef û mexfîret bike, ciyê me teva bixe cennet. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.